Pîroz be! Newroza roj û ronahiyê pîroz be! Riha bajarê qedîm ya Kurdistanê ye. Riha dergûşa mirovahî û çandê ye. Newroz bi reng û çanda we herî zêde li we tê. Newroza we pîroz be! Wek hûn jî dizanin di serî de jinên Kurd û jinên Rojhilata Navîn di têkoşîneke mezin de ne. Li vir li Rihayê jî li ber çavên me Emîne Şenyaşar edaleta nobetê da destpêkirin. Em Newroza wê jî pîroz dikin. Silav ji bo jinên berxwedêr. Jinên Kurd, jinên endama Tevgera Tevgera Jinên Azad li hember şer, li hember bêadaletî û li hember tundiyê her di nav têkoşînê de ne û hê jî têdikoşin. Jinên Kurd li cîhanê bûn pêşeng û mînak. Niha li her deverê cîhanê jinên Kurd bi felsefe û bîrdoziya xwe tê naskirin. Ev felsefe û bîrdozî tecrîda Îmraliyê jî dişkêne. Em ji hemû têkoşîn û destkeftiyan em ji hemû têkoşînan bi destkeftiyên girîng derdikevin. Îro jî em di xebatên hilbijartinê de dibînin ku herî zêde jinên Kurd wek namzet, wek îrade di siyasetê de, di jiyanê de cihê xwe digirin. Bi destkeftî û têkoşînek bêhempa me pergala hevserokatiyê amade ava kir. Hevserokatî xeta me ya sor e, xeta jinan e. Xeta hevserokatî jinên Kurd di jinên Kurd li ber xwe dan, hê jî li ber xwe didin. Ji bo xeta hevserokatî bi hezaran jinên Kurd di zindana de ye. Herî zêde Newroza jinên Kurd ên zindana ê hepsiya pîroz be. Coş û ev coş û morala me ji wan re bibe soz e ku em ê van qayûman bişînin û bi xeta pergala hevserokatî dîsa bajarê xwe rêve bibin. Bi vê hêviyê û vînê em dizanin ku dawî çi dibe bila bibe dê bêhempa be. Û bi pêşengtiya jinan em pir baş dizanin ku sedsala 21emîn dê bibe sedsala jinên berxwedêr. Ez dîsa li ser navê Tevgera Jinên Azad Newroza.